Hunermendek niha mêvanê min e. Gelek ji we nas dikin, we strana wî bi kêmanî bihîstiye. Di demekê de salên piştî 95an, demekê de ku her kesî êdî stranên şoreşgerî digotin, stranên ku zêdetir sloganên siyasî di wan de bûn digotin, Ayhan derket straneke evînî got û bi rastî teqiya wê demê ew stran gelekî belav bû, gelekî hate hezkirin. Strana yara min e, em ê piştî kurtedemekê wê jî bibihîzin, lê ez ê niha vegerim ser Ayhan binêrim ka hatiye Herêma Kurdistanê wê çi bike, çi plan û projeyê wî hene. Ayhan tu bi xêr hatî. Nav xêrê de bî, gelek spas tevî derxwe. Erê min niha got, ez dixwazim ji te jî bipirsim. Yanî di wê demê de ku her kesî behsa şoreşê dikir, behsa siyasetê dikir, stran hemû siyasî bûn. Te çawa cesaret kir tu stranekê bi navê Yara min tu cara te ji bîr nakim, ji xeynî te kesekî din nakim. Te straneke bi wan gotina derxist û Û gelekî jî hate hezkirin. Erê. Ez bêjim min çi bêjim şiklekî veşartî derxist. Min hewl da wekî di kêleka stranên din de derkeve lê bi yekcar ket pêş ew stran. Bi yekcar ew qas demek kin de hat hezkirin ku me jî tabî di wî zemanî de stranên şoreşgerî digot. Belkî her wext jî hewcedarî bi stranên şoreşgerî, bi welat evîndarî, netewperestî heye. Lê ew stran ew qas zû ciyê xwe girt ku ez şaş mam. Ez xwe jî şaş mam. Xelk demekî yanî hez dikirin êdî piştî demekê mirov ji staylekê aciz dibe bi rastî her demê heman stayl niha gotin yanî xelk aşiq jî dibe xelk hez jî dike divê stranek hebe. Pir normal bûbû yanî di wê demê de ez diçûm tê bîra min ez diçûm Batmanê Newrozê yanî alemê wê gavê strana yara min ji min dixwast li ser dîkeke Newrozê ku 100,000 kes li wir ne tu yaran bibêjî. Yani min fedî dikir. Me negot lê wisa ew qas Gotin gotin û muzîk her du yê te bûn ne wisa yê wê stranê. Eger hevkarên me niha bidin ser ji bo ku were bîra temaşevanan strana yara min ez her zehmet nebê. Temaşevan ji bîra tu caran ji bîr nekin. Erê, erê divê tu caran ji bîr nekin. Ev stran gelekî navdar bû bi rastî di dema xwe de. Erê em beşekî jê eger bibihîzin. Tenê bûn gelekî zor ez durisim dayê Tu caran te ji bîr nakim Tu caran ji kesek din hez nakim Bê te nameşe jiyana min Belê. Straneke xweş e yanî straneke ji wan stranên bê dem û zeman e. Mirov dikare her demê li straneke bi vî rengî guhdar bike. Îcar wê berdewam be ev stayl. Wisa xuya ye yanî min hene li ser rê. Erê niha em ez wisa min xwe wisa fêm kir ev stran di sala 2005an de derket. Albûma Yara min bû. Piştî 10 salan albûma dîsa Yar derket. Niha dîsa 10 sal derbas bûne. Gelek stran min amade kirine û di van heftiyan mehan de wê derbikevin. Û ez fêm dikim wekî trilogî dibêjin. Wexta ku filmek jî li Hollywoodê bi nav û deng dibe di ji lava Rocky yek ez zanim di dua Avatar e. Ev jî min got niha yara min ew stayl rêze albûm. Wisa xuya ye û stranê bi wî şiklî bi wî tarzî tên hezkirin û ez jî hez dikim wê. Piranî gotin û muzîka stranên xwe tu bi xwe ew dikî ne wisa? Piranî ez im erê piranî ez im. Û enstrumenta jî tu gelekî bawer dikim lê didî hem yên Çi ji we re dibe? Yê bi têl û hem jî yên. Ê bi têl, ên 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 bi piyano meselen bêjin ê klavye ez bi min di malbatên me kurdan de aliyê Bakur wisa ye tu bikî nekî tu piranî bi tembûrê mezin dibî. Ger tu bikevî nav muzîkê. Ez li Ewropa mezin bûm wê gavê tu diçî dibistanên muzîkê jî tu fêm dikî ku tembûr notayê wan hinekî jî cûde ne. Tu hez dikî piyanoyê fêm bikî. Bîngeha muzîkê gor min ku tu piyanoyê bizanîbî û tu wê gavê dikarî van stranên wisa bi harmoniyên wisa jî jê fêm bikî û çê bikî dubare sêbare. Îcar Ayhan. Sedema hatina te ya Herêma Kurdistanê ne cara yekê ye bêguman tu berê jî hatiye te klîb li vir kişandiye. Vê carê armanca te çi ye? Min got vê carê ez ewqas germ dihatim pêşwazîkirin li vira taybetî û ji bo Bakur, Bakur di guhartinekê de ye vêga, xuyayê di vekirinekê de ye, em bi hêvî ne ev vekirin ber bi başî ve biçe. Gelek sal ez neçûm wira jî. Lê ew germayiya ku min ji Başûr demên dawî wisa bihîst min got niha ez dixwazim bi projeyê xwe nû li Başûr dest bi bikim û ez dibêm Rojava jî wisa vedibe xuya ye. Em ê demek nêz ber bi Newrozê ve biçin her du perçê dijî û promotiona van stranên xwe, reklamkirina wan em ê li Başûr dest pê bikin bi saya we, bi saya çend kanal bername dinê û ev e bername vêga. Pêwendiyê te li gel hunermendên vir hene ne wisa her demê hebûne. Baş e pêwendiyê te. Yanî destpêkê de jî wisa bi rastî yanî ez ji kesên vira jî û hunermendên vira jî tim bi bi germahî yanî ji Ehsen Şerîf bigire Bilind Îbrahîm ên nû ku dertên tim germahî navbera me de hebû. Yanî yek ji Bakur be tiştekî wisa tune bû. Yanî ez gelek. Kurdiya te jî baş e ez dibêjim bandora vê yekê jî heye. Îcar tu li Almanya mezin bûyî. Belê. Nizam tu li wir çêbû yan na? Tu li wir çêbûye. Ev kurdî te çawa parastiye? Parastin belkî ne rast be. Me çawa fêr bûne ji ber ku min tiştekî tune bû ku ez biparêzim. Em kişandiye nav xwe yanî bi rastî yanî em li wirê malbatê de malbatek êzîdî ne li wê derê zimanê me tenê kurdî ye li wira wisa nexweşiyek wisa nav me êzîdiya de heye em bijin nexweşî ne rast e. Em diparêzin. Û piştî wê jî tu fire dikî. Ji ber ku ziman tê tu çî herêman cûde cûde tu hewl didî ku herêm hemû kes hemû herêm ji te fêm bike jî. Dihok zaravayê wê belkî nekî cûde ye Behdînanê aliyê me ê aliyê Mereşê cûde ye. Erê. Tu hewl didî ji hemûya hinekî mîksekê. Belê wisa ye. Belê wisa ez herî kêm ku ez civatên wan bim wekî ku wan ez biaxivim. Ne ku ez mîksekê bikim lê herî kêm. Lê tiştekî din î balkêş heye li cem te, gelek tiştê balkêş hene, ev jî yek ji wa ye. Tu hem strana dibêjî û li aliyê din tu bi xwe mafnas î, tu parêzer î, tu wî karî jî dikî ne wisa? Karê parêzeriyê jî dikî. Ew bû bar dikim sedema dawîn ez dibêjim ku wext gelek diçe hata ku mirov Hinek kes car caran dibêjin ku tu parêzer bî û tu hunermend bî tu dikarî dawiya heftî yan jî êvara na ne wisa ye. Ji ber ku mejûyê te wexta li li xemekê be tu nikarî bêjî niha saet şeş em biçin tembûra xwe têxin destê xwe û em stran bêjin. Yanî zehmet e ji bona wê jî car caran wext zêde dikişe lê min hewl da ku niha û şûnde ez zêdetir barê giran ez bidim ser barê xwe bidim ser muzîkê. Erê ji ber te got deh sala carekê te albûm derxistiye wisa xuya bû dema te nebû lê ji niha û pê ve êdî em ê zêdetir te gelekî sedî sed gelekî gelekî girêdayê min got girêdayê rewşa welat e jî ji ber ku niha ez gor xwe bêjim em dibînin hunermendê me li Ewropa li diasporayê û diçin konsertan û diçin dawetan lê ez pê nerazî bûm yanî min eşqeke min wisa hebû ku ez li welatê xwe derkevim ser dîkê min têr nedikir. Yanî ez li vir a ji bona wê jî ez dibînim ku derfet çêdibin ku bi hêvî li Bakur ev tişt bin, li Başûr niha em ev jî sedemeke yanî em hez dikin hefle ji bo Newrozê herî kêm serê salê van tişta biaxivin, amade bikin û ez li vir a bim. Gelekî spasiya te dikim Ayhan te dema xwe da me, tu gelekî bi xêr hatî Kurdistanê û kengî berhemên te hebûn bêguman deriyê Rûdawê jî vekiriye em ê belav bikin bi kêfxweşî. Sax bî. Gelek spas serkeftin ji bo we jî. Sax bî gelek spas. Belê temaşevanên hêja em gihîştin dawiya vê demjimêrê jî her şad bin. Wek baranê dibarim bi roj û şev.